Mezna gotiye, ya vî destî ji vî destê dî ra namîne. Mezna gotiye, cihê xencerê sax dibe, belê cihê xeberê sax nabe. Mezna gotiye, betalî xirabmalî. Mezna gotiye, şixulkarê xwe be, xweş tiviyê xelkê be. Mezna gotiye, xwîn bi xwînê nayê şuştin. Mezna gotiye, şixul bike ji esas, bila dilê te neke weswas. Mezna gotiye, tişta te bi çavê xwe nedît nebêje. Mezna gotiye, li simê hespa xwe meyzeke, paşê dirêjaya rê bizane. Mezna gotiye, seroçep bibînî dê ecêba bibînî. Mezna gotiye, bîra te av jê vexwar, kevira neke tê de. Mezna gotiye, Xudanê malê xwe be, ne şirîkê malê xelkê be. Mezna gotiye, Ewr hemî girgirê dikin, belê pa hemî baranê nakin. Mezna gotiye, Mirovê bêwar weke teyrê bêçeng e. Serwerê mezinan ku Pêxember eleyhisselatu wesselam e ferman kiriye, Wextê we xirabiyek bi çavê xwe dît, wê xirabiyê bi destê xwe safî bikin. Ger we nekarî hûn bi destê xwe safî bikin, vê carî bi zimanê xwe wê tiştê safî bikin. Ger we ew jî nekarî, vê carê taliya paşiyê bi dilê xwe jê nerazî bin. Ev jî asta herî lawaz e di derencên îmanê de. Vîdeoya me li vê derê bi dumahî hat. Spas dikim ji bona guhdarkirina we. Kêmasiyekî we dît li min biborin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.